Di herêmeke leşkerî de û di bin agirê Yekîniyên Parastina Gel û DAIŞ'ê de gelek çîrokê bêdîmen hebûn. Gundewarê Girê Spî herêma herî balkêş bû ku kiryarên DAIŞ'ê jiyana welatiyan rûxandibû. Me li van xelkan guhdar kir û wisa ji me re axivîn. Berê em bin desthilata DAIŞ de bûn. Kesê ku digotin DAIŞ serê wî jê dikirin û jinê ku çekên reş xwe nedikirin lê dixistin. Em nizanin ji riya Silûkê Reqê dihatin lê yên ku serê wan jê dikirin me nedîtîn lê me tim serî jêkirî li bajêr dîtîn. Me berê xwe da bajêr û me dît ku DAIŞ'ê tirsa YPG xistibû dilê her kesê ereb de û li ser dirêjahiya salek û heft mehan DAIŞ'ê hewl dida ku nifşekî necatperest li Girê Spî çêbike. Berê deh deqan ez ji Reqê dihatim. DAIŞ got wê YPG perê we ji we bistîne. Lê ez hatim bi rewş pir xweş e. Zarokên Girê Spî şêweyê serjêkirinê û kuştinê ji kamîra me re wisa şîrove kirin. Kêr derdixistin û wî dirêj dikirin û serî wî ji derbekê re jê dikirin. Her wiha xelkên bajêr yên ku tevlî DAIŞ'ê bûbûn destê xwe danîn li ser mal û milkên Kurdan ku Kurd ne xwedî maf in di vî bajarî de. Em derketin çû Tirkî, yekî ji bajarê Til Ebed ji Girê Spî, navê xwe Mihemed Hemo Diyab ew û birê xwe DAIŞ bûn. Dikana min birin, yanî got me ji DAIŞ kirî, min bi xwe ev wan re iştexîlîm jî bi telefonê wesayîq jî cem me hene. Bi wan re iştexîlîm min got van mihela te bû a me em wan kurmanc ê nave nagirine vê derê we, van ne erdê wê. Piştî rizgarkirina vî bajarî ta anha av û elektrîk peyda nabe. Wisa jî kêmasî di gelek pêdiviyên jiyanê de heye. Piştî ku hêzên hevbeş ev bajar rizgar kirin, êdî pêwîstiya welatiyan bi pêdiviyên jiyanê yên sereke heye û ev jî di pêşerojê de bersiva wê dê diyar be. Ekrem Salih Orient News, Girê Spî.